Îro roja Duşemê, roja yekemîn ya vebûna dibistana ye li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Hejmareke zêde ya xwendekaran, hejmareke zêde ya mamosteyan dest bi kar dikin. Lê dîsa perwerde tenê bi zimanê Tirkî wê bê kirin, zimanê Kurdî hîna nebûye zimanê perwerdeyê. Kurdan li hemberî vê yekê nerazîbûn nîşan dan. Doh meşeke girseyî li bajarê Stenbolê hate kirin. Îro wê daxuyaniyên Eğitim Sen, sendîkayên perwerdê û her wiha Kurdan jî hebin. Komele û saziyên Kurdan wê li dijî vê yekê nerazîbûnê nîşan bidin, wê daxuyaniyan bidin, wê daxwaza zimanê dayikê bikin di perwerdeyê de. Gelek amar hene temaşevanên nêja. Çend kes wê bixwînin, çend mamoste ne, çend dibistan in û her wiha nirxê xwendinê jî li Tirkiyeyê çiqasî giran bûye bi taybetî xwendina taybet. Û dervî wê ji bo ku malbatek karibe zarokê xwe ji dibistanê re amade bike çiqas mesref jê re lazim e. Eger du zarok bin, sê zarok bin, çar zarok bin ew mesref zêdetir jî dibe. Em ê li vir hewl bidin hinekî Balê bikişînin ser amarên îsal ku îro dest pê kir xwendina salê. 18 milyon xwendekar hene ji dibistana seretayî heta zanîngehê 18 milyon kes wê îro piraniya wan wê îro dest bi xwendinê bikin. Ji bo wan 18 milyon zarokan 7.2 1.2 milyon mamoste jî wê li dibistanan dersan bidin ji bo wan zarokên ku li temamê dibistanan dest bi xwendinê dikin. Çiqas dibistan hene hem li Tirkiyê hem li Bakurê Kurdistanê 47 milyon û 538 hezar dibistan li seranserî wî welatî hem li Bakurê Kurdistan hem jî li Tirkiyê hene. 761,416 polên xwendinê hene wê dest bi xwendina xwe ya sala nû bikin îro roja yekemîn e. Ji bo demsala nû ya xwendinê li dibistanên ser bi Wezareta Perwerdeyê ve 184.4 milyon û 455,297 pirtûkên xwendinê jî pirtûkên dersan yên cuda li ser xwendekaran hatine belavkirin. Ev jî ew hejmara pirtûka ye ji ber ku Wezareta Perwerdeyê wan pirtûkan bi awayekî bê beramber hinek caran bi pereyekî pir kêm li ser xwendekaran belav dike lê malbatên ku dahata wan kêm be pereyên pirtûkan kêm be jî nadin wê yekê ji wan naxwazin. Karmendên ku dibistanan paqij dikin her sal dibe pirsgirêk bi rastî em jî li vê derê behsê dikin balê dikişînin ser ji ber bêyî wan karmendan dibistan gelekî pîs dibin qirêj dibin ji bo tenduristiya zaroka ne baş e lê gelek caran Wezareta Tenduristiyê xwe ji ber wê yekê dide alî ku karmendên nû damezirîne ji bo paqijkirina dibistanan. Îsal 70,000 karmendên nû yên paqijiyê hatine damezrandin, hatine tayînkirin. Bi giştî jî 123,000 karmendên paqijkirina dibistanan wê li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di vê sala xwendinê de kar bikin ji bo ku dibistan paqij bin, paqijiya wan parastî be, tenduristiya zarokan nekeve metirsiyê. Ev ew amarin li nava Tirkiyê niha me bêne ser mesrefa xwendinê her sal zêdetir dibe. Bi taybetî mirov dikare bibêje ev amara ku niha em behsê dikin, em ê behsê bikin ji bo dibistanên taybet e. Dibistanên hikûmî zêde nayê guhertin ew mesref lê li dibistanên taybet tê guhertin gelekî jî zêde tê guhertin barê malbatan gelekî giran dibe ji ber wê yekê eger were bîra we îsal gelek kesan zarokên xwe ji dibistanên taybet wergirtin li Tirkiye û Bakurê Kurdistan şandin dibistanên hikûmî ji ber gotin em nikarin ji bin vê mesrefê rabin. Li Tirkiye ew mesref bi awayekî giştî heqê dibistanê 108% zêde bûye li gorî par. Li gorî sala xwendina derbasbûyî ji 108% ketiye ser nirxê xwendinê. Li welatên Ewropî eger em berê xwe bidinê ev yek. Meqûltir e. Li Hollanda weke nimûne 19.4% tenê ketiye ser nirxê xwendinê. Li welatekî weke Estonyayê 10.9% ketiye ser nirxê xwendinê. Li Slovakya 10% zêde bûye nirxê xwendinê ji bo xwendekarekî. Li Almanya gelekî kêm zêde bûye, 3.1% ketiye ser nirxê xwendina zarokekî li dibistanê, lê li Îzlandayê kêm bûne. Hem nirxê xwendinê hem jî kelûpelên dibistanê 21.1% kêmtir bûye li gorî salên derbasbûyî li welatekî weke Îzlanda. Ez ê dîsa vegerime ser Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê jî tê de mesrefa zarokekî ku ji bo amade be biçe mektebê. Ew jî hemû kelûpel ne tê de. Tu çenteyekî nû bikirî yan jî şûşeyekî avê yê nû bikirî, cilûbergên nû bikirî gelek ji vana ne tê de ne. Mesref ji du hezarî dest pê dike. Ev yên herî kêm û erzan hatine hesabkirin. Kelûpelên herî erzan li bazarê 2000 heta 2500 ji bo yek zarokî tu biçî kelûpelên erzan bikirî tê karibî zarokekî ji bo sala xwendinê ya dibistanê amade bikî. Eger tu bibêjî bira kelûpelê zarokên min kualîteya wan bilind be ji bo tenduristiya wan baş be heta 8000 lîre jî divê malbatek ji bo yek zarokî bi tenê bide lê eger sê zarok û çar zarok bin barekî giran dikeve ser aboriya wê malbatê.